Birê Misilman Mûsa ala nebîna we aleyhî selatu we selam se'ele rabbeh, sual Xwedê Teala kir. Gotê ya Rabbî kî li hemû kêmtir e li ehlê beheştê. Îno Xwedê Teala gotê Celle we Ala mirovek dihêt Xwedê Teala yê exîr ye dibêjte here beheştê xiro kêmtir eş here beheştê. Wextê çî tê te vebêjte ya Rabbî cê nemaye xiro cê xwe yê girtî û ew kirî. Îno Xwedê Teala çi dibêje Celle we Ala? Eterza en yekûne leke mithlî mulkî melikîn min mulûkî dunya. Melikê dinyayê ku çend bindestî daye, tu yê razî hindî melikê dinyayê bide me te? Bêjtê razît Rabbî, ya Rabbî ez razî bûm. Bêjtê we leke mithluhu, we mithluhu, we mithluhu, we mithluhu pênc cara. Bêjtê Rabbî razît. Bêjtê we leke eşru emsalîha carek we dike. 10 cara hinde we leke meştehet nefsuk tiştê dilê te biçî tê, tiştê çavê te çî tê. Îno Mûsa aleyhisselam teecub bû gotî ya Rabbî ev li xira kêmtir, pa ew ê di xira bilindtir. Îno gotî ya Mûsa, Xwedê Teala çi gotî aleyhis Celle we Ala? Gotî ew ew in ew ê di min lê girtîn, Xerestu kerametehum biyedî we xetemtu aleyha eve tiştê wetif bûye hey ma eku bijin lem tera eynun ma la eynun ra'et we la udhunun semi'et we la xetera ala qelbî beşer. Îca birê Misliman îştan emelî ket bû vê beheştê.